Aysel Toluk ji doza Kobanê roja duşemê hate tehliye kirin. Lêjber ku ji dozek cuda ceza xwariye, rewşa wê ya girtîbûnê wê bidome. Partiya Demokratîk a Gelan HDP roja şemiyê li Amedê mîtingek girseyîr daxist bi beşdariya bi hezaran welatiyan li dijî şer. Di mîtingê de peyamên ji bo azadiya siyasetvana Kurd Aysel Toluk li pêş bû. Ji ber ku bi nexweşîna Demasê ango bîrketinê ketiye, ev demek dirêje ji bo azadiya Aysel Toluk kampanyayek didome. Li mîtingê pankartek mezin a ku di şexsê Aysel Toluk da azadiya girtiyên nexweş tê xwestin ji aliyê dayikên aştiyê û parlamenterên jin hate vekirin û di dirûjma jin jiyan azadî meşiyan heta pêş dika mîtingê. Jinên ku pankarta Toluk rakiribûn hizrên xwe wiha anên ziman. اول ایرو آرماجا سیدا آیا کمیر کو هم شر نخوازن جبونی کو هم شر خلاص به بشر بخده آد دویا جی کجمان وان حوالی میجن ای زندان ادا کد وی ظلم سروان ام دخوازن کو وی ظلمی سروان را به کو حوالی ما بردن آرماجا ما اویای سریدا ام شر نخوازن ام آرماجا ما ام بارش الغازن ام دویدی برا کس نمره برا خوی نرجه یعنی برا دیتن چه یعنی ام سوا وی اوی ایرو هاتن وی قاری ام بارش الغازن ام دای کی آشیتین ام بارش الغازن Êjayê gotinê ku dema ku parlamenterên jin xwestin pankarta mezin derbasê aliyê sahneyê bikin, polîsan astengî derxist. Di nav polîs û parlamenteran de demek nîqaş dewam kir. Beşdarê mîtingê jî hember vê rewşê xwestin baryeran xerab bikin. Lê demek şûnda destûr hate dayîn ku pankart derbas bikin û ev pankart demekî li aliyê sahnê vekirî hate hêştin. Herseroka Partiya Herêmên Demokratîk Saliha Aydeniz jî di gotara xwe de balê da ser rewşa Aysel Toluk û girtiyên nexweş. için yine Kürt düşmanlığına, yine çifte standartlara başvurdular. Ji bo Aysel azad nekin, dîsa serî li hestin dijminatiya gelê Kurd û biryarên dualî dan. Di aliyekî da fermandarê derbekar û tawankarê komkujiyê çevîk bîr ji heman nexweşînê berdan, lê ji bo ku çima Aysel Toluk jineka Kurd e rastî biryarên dualî tê û nayê berdan. Ji meydana Amedê em bang dikin ku bila were azadkirin ji ber ku girtiyên nexweş rûmeta me ne. Hêjayê gotinê ku Aysel Toluk nêzî 6 salin di girtîgehê daye û ji ber nexweşîna Demasê nikare bê alîkarî jiyana xwe ya rojane jî bidomîne. Ewqatên wê sê caran serî dan ji bo azadiya wê lê her carê ev dexwaz hate redkirin. Xecî Can Farqîn, Deng Amerîka, Diyarbekir.